Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Heştê meha Seferê ji sala 1441 ê hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam ku heftê meha Cotmehê ya ji sala 2019 a roja Duşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezûra ji sûretê Enfal ayet 41 heta 45 a. Ev hê jî di derheqê Herba Bedrê û di derheqê cîhadê de û di derheqê xenîmetê de ayet berdewam in. Bila pozê wan kesa bişewtê got bê îslam tê de cîhad nîne, herb nîne, bi kafira re kotekî nîne. Bila kafir werin bi me re bela xwe li me bidin û em dengê xwe nekin. Malê xenîmê çima ji wa tê standin? Em derheqê wilo de îtîraz û wan hene û qebûl nakin. Vayê Rebê Alemê bê çilo emrê li mêj û rojiyê kiriya, eynî wilo emrê herbê jî kiriya, malê xenîmê jî helal kiriya. Ya mal malê Xwedê, milk milkê Xwedê ye, didê kê, ji kê distênê, kengî dibê here jê bistêne. Kengî ne jê nestên esil Xuda ye. Ew mal nê wî kafiriyek ji ku de yanî? Ma nê Xudê dayê da. Heta niha destê wî de bû Xwedê Teala êdî ji bawermenda re helal kir bê gava we bi wan re herb kir ji we re ez helal dikim. A Xudê helal kiriye. Ma mal û milkê te ye. Te te anî, te çêkir. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê we'lemû zanibin gelî bawermenda ennema xenîmtum muheqeq ew malê û ku we bi xenîmê we bi kotekî we ji kafira standî we bi dest xistiya min şeyin çi dibê bila bibê ennema xenîmtum min şeyin muheqeq ew tiştê ku we ji kafira bi xenîmetîtî bi kotekî we standî we bi dest xistî Ew ê ew mal û milk, ew tişt wê çawa were teqsîmkirin û behrkirin, wê ji kê re bê? Got, Fe inne lillahî xumûsehu we lirresûlî. Ji pênc behra behreke wê ji pêncyek, ji pênca yek ji Xuda re. Yanî emrê wê di destê Xwedê de. Xwedê bidê kê esil ew e. We lirresûlî û ji pêxember re ye. Em ê teslîmî pêxember bikin. Ji pênc behra behrek. Em ê wê behrê. Wê jî kina şeş behr. Behrek ji Xuda re, yek ji pêxember re, welî zilqurba ji aqrebayê pêxember re. Ê zarwê Benû Haşim û Benû Muttalib û wel yetame û ji yetîmê misilmana re zarokê yetîm û wel mesakînî û ji miskîna re ya ê hewcedarê misilmana û ibni sebîlî û ewê ku di rê de mayî di rê de maya yanî perê wî di rê de xilas bûna îdî pere nînin xwarin nîne ku xwe bigihêne welatê xwe Em ê ji vî malê xenîmê behrekê jê ji wê 51 em ê bidina yê ku di rê de maya. Yanî pêxember musteheqê wê ye û ev her çarê ku me gotin ji her yekî re xumûsa xumûsê ye. Yanî behr yan jî behra Xuda û Resûl ji xwe yek tê hesêbê. Yanî wê Xuda û Resûl bê çi qerar dan wê ji wê re were xerckirin. Û ji aqrebayê pêxember re, yanî ji seyîda re, û ji yetîm û miskîn û rêwengiya re, ê were teslîmkirin ji wana re. Naxwe malê xenîmeyê bine pênc behr. Çar jê çar behr ji ê ku ketine herbê re, ji mucahîda re. Em ê çar behra bidine mucahîda. Ev behra mayî jî em ê wê jî kine pênc behr. Behreke Xwedê û Pêxember, yeke eqrebayê Pêxember, yeke yetîma û yeke miskîna û yeke rêwengiya. Dibê ew wê halo bê. Kengî in kuntum amentum billahî heger ku baweriya we bi Xuda heya. Naxwe yuqsimuhu min enne li kulli xumusin el xumus. Ji her pêncan re em ê pêncekekê bidin. Wel exmas larbatu ew her pênc ji wa pênc behra her çarê ku mayî jî em ê bidine ehlê xenîmê yanî bidine mucahîda. În kuntum amentum billahî Heger îmana we, baweriya we bi Xuda heye, yanî heger baweriya we bi Allah heye vê tiştî zanibin ku hal wê. Yanî di vê teqsîmkirina malê xenîmê de ne esil win in û ne bi ser û dilê xwe ne û ne bi keyfa xwe ne. Wela esil em in, evî malê xenîmê em bidine kê, nedine kê, çilo bikin, çend behra bidine mucahîda, çenda bidine bidine yetîma, nedine yetîma, bidine miskîna an na filan bêvan, ne esil hûn in. Mulk mulkê Xuda ye, erd erda Xuda ye û di erda Xudê de, di mulkê Xudê de dibe ku weke Xuda bê. Xwe Teala eleqa xwe ji hemû tiştê me aniye. Em e na bi ser û dilê xwe ne. Erê. Û ma enzelna ala ebdîna û ew tiştê ku me şiyandiye bi ser ebdê xwe yî Muhammed re, ew melaîketê ku me jê re şiyandin, ewan ayetê ku me jê re ayet û mucîze û nîşanê ku me jê re şiyandin yewmel furqanî di roja furqanê de yanî di roja herba Bedrê de. Navekî Herba Bedrê tê gotin roja Furqanê yanî roja jeb cudabûnê. Yanî ku di wê rojê de, di wê Herba Bedrê de heq û batil jeb cuda bûn, jeb veqetehan, jeb hatine kufşkirin û naskirin. Yanî di wê rojê de sefa misilmana û sefa kafira, heqî û batil jev veqetehan jev cuda bûn. Ji wê digotin roja firqanê. Yanî di wê herbê de îslam û kufir jev veqetiya. Heq û batil jev veqetiya. Ha ew tiştê ku di roja firqanê de Xwedê bi ser ebdê xwe de şiyandiya. Tişta ku di wê rojê de me bi ser ebdê xwe re, bi ser ebdê xwe yê Muhammed de şiyandiye yanî ku ew ayet in, ew melaîket in. Yoma wê roja ku ilteqel cem'anî ku her du komel stû hev re hatin, çûne hemberî hev, yanî komela mislimana û komela kafira ku di wê rojê de bi hevdû re herb kirin. Û ji xwe Wallahu ala kulli şeyin qedîrûn. Xweda Teala li ser hemû tiştî î Xudan hêza î bi qeweta. Ha eva ku Xuda alîkariya we kir gelî mislimana digel ku hêjmara we hindik jî bûn, hêjmara we 300 heb bû, a kafira hezar heb bû. Eva du car û nîvê li we bûn. Û digel vê jî Xweda Teala alîkarî û zafer ji we re şiyand. Ha wî wextî di wê roja Furqanê de çi qewimî bû? Iz entum wextê ku win gelî bawermenda win bil udwetil dunya win li wê dehma nêzîkî Medînê bûn. Û wehum kafir jî bil-udwetil quswa li wî tihêla dûrî bajêr bûn. Yanî li wê niwala Bedrê, li wê derê misliman li devera nêz bûn a nêzî bi alî Medînê ve bûn û kafir ji ya dûrî Medînê bûn. Pêxember aleyhissalatu vesselam digel 300 heb hevalê xwe hatibûne pêşiya karwanê Qureyşiya. Di bin serokatiya Ebû Sufyan de karwanekî Qureyşiya çûbû Şamê û êdî di vegerê de got ew malê xwe firotbûn anî ne malê wa bi xwe bû ê misilmana bûn wextê ku misilmana hîcret kir ew mal û milkê xwe her tiştê xwe li Mekkehê hiştin nikarîbûn bibin bi xwe re. Hemû mal destê kafira de. Kafira jî ew mal û milkê wa birine Şamê ji xwe re bifiroşin û pê êdî tîcaret kirin vegerihan ku êdî pê xwert bibin werin di eleyhê misilmanan de herbê bikin. Haydî Pêxember aleyhissalatu vesselam û eshabê xwe çûne pêşiya wî karwanî ku ji devêla ji dêla malê xwe yê Mekkê ku ji wan re mayî ji wa bistênin. Evana bi niyeta karwan çûbûn. Îdî di wê kêlîkê de werrekbu esfele minkum. Karwanê tîcaretê jî î di binya we re bû. Yanî î li tihêla behrê bû. Welew tewaedtum. Lê belê Ebû Sufyan karwanê tîcaretê xilas kir. Pêxember aleyhissalatu vesselam ew negihanê da. Heta wilo xeber gihabû, Ebû Sufyan xeber dabû muşrika gotibû werne pêşiya min, werne bi hawara bi hawara min va. Êdî kafirê Mekkeyê jî haziriya xwe ya herbê kirin. Heja pêxember wan ji herbê nîne. Êdî xwe Teala dibê welew tewaedtum heger go we û wan kafira we bi hev re soz dabane we gotibane em ê filan rojê li filan deverê bigihine hevdu herbê bikin le îxteleftum fil mîadî hûn ê Di wî mîadê, di wî wextê xwe de hûn ê jeb cuda bane yanî di eynî wextî de, di eynî cihî de hûn ne digihane hev. Welakin lê belê Xwedê Teala hûn gihandine hev liyaqziyallahu emren kane mef'ûla ji bo ku Xwedê Teala wî tişta ku wê biqewimê Xwedê bêne cih. Tişta ku berê di ilmê Xwedê de, di qedera Xwedê de hatibû nivîsandin û hatibû projekirin, ku Xwe Teala ji berê de qedera wê nivîsandiye ku çi ya ku wê zaferê bidê mislimana û wê kafira jî bibê hilakê, ha ji bo ku ev were cih, Xwedê Teala hûn her du komel gihandine hev. Ji bo çi? Liyehlike men heleke Avanê kafir deqine Xwedê wa bibe hilakê, en beyinetin, piştî van delîlê eşkere, van delîlê eşkere ku Xwe Teala wilo eşkere eşkere zafer da mislimana û digel ku hindik jî bûn, ew eskerê kafira digel ku zehf jî bûn. Deqene ê kafir Xwedê wa bibe hilakê we yehya men heyya û Xwedê Teala sax bike. Ê ku sax bûne bi îmanê yanî bawermenda jî sax bike zaferê bidê wa en beyinetin piştî van mucîze û delîlê eşkera. Yanî ev leqayê hatina va her du komela, komela muslimana û komela kafira ku gihane hevdu ev ya bû sebebê ku musliman bêhtir îmana wan xurt bibe û kafir jî herne hilakê û li ser kufrê herne hilakê. Piştî vaqa delîl û mucîzeyê eşkera, Ve innellahe lesemî'un elîm, muheqeq Xwe Teala bihîzê û dizanê. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêne we iz wî wextê yurîkumûhum gelî bawermendan Xwedê Teala van kafira nîşanî we dike îza ilteqeytum wextê ku hûn çûne pêşberî hev di meydana herbê de beriya herbê Xwedê Teala wana şanî we dike fî e'yûnîkum di çavê we de qelîlen wan kafirê ku zehf in a du car û nîvê li we ne Wana di çavê we de hindik didê nîşandan. Yanî dora sedî, hefteyî yaw hezar û tiştek bû. Kafir hêjmara we hezar heb bû. Lê Xwedê Teala wilo ew hêjmara zehf di çavê misilmana de dora sedî, hefteyî, heftê, sed filan wilo hindik da nîşandan. Teqene bêhtir win bawermend win wa hindik bibînin wilo ziravê we û cesaretê we çê bibê win bi ser wa de êrîş bikin. Ha ha. Ve yuqellîlukum fî a'yunihim û Xwedê Teala win jî di çavê kafira de hindik dane nîşandan. Yanî kafir jî di çavê bawermenda de hindik bûn û misilman jî di çavê kafira de Xwedê wilo li ber çavê kafira hêjmara misilmana hindik çêbûn. Ji bo çi? Leqene kafir baz nedin. Wextê ku misilman li ber çavê kafira hêjmara wan zehf xuya kiribana wê baz dabana. Ji tirsa wê ji meydana herbê baz dabana ê ava êdî zafer nedikete destê misilmana de. Ev kafir nedatine kuştin. Û wextê ku hêjmara kafira jî di çavê misilmana de wilo zêde bana, dîsa wê wek tirsekê wê ketibana çavê misilmana de, dilê misilmana de. Êdî Xwedê Teala wilo çêkir ku kafir, Xwedê Teala kafir di çavê misilmana de li ber çavê wan hindik dane nîşandan, daxena cesaretê misilmana çêbê êrîşî ser wan bikin. Û ev kafir jî ji bo wî got baz nedin ji meydana herbê, misliman jî di çavê wa de Xwedê wa hindik da nîşandan. Ev beriyê got bi nav hev dû bikevin. Lê piştî got bi nav hev ketin, êdî hê ji nû mislimana dîtin yanî Xwedê bi wa da dîtin got vaye kafir du cara li wa ye. Kafir du cara li wan e. Erê di Sûretê Alî Îmran dibêje, Haydê Xwedê Teala çima wiha çêkir? Liyaqziyallahu emren kane mef'ûlen. Deqena ew tişta ku wê bê ji bo ku Xwedê Teala wî tiştî bi cih bike. Yanî tişta ku berê di qederê de nivîsandî, Berê Xwedê Teala qerara wê daye de qene werê cih. Ha ji bo ku werê cih Xwedê Teala esbaba lev tênî. We xweser be nebayê te sînan? Ê. Belê wela me xweser qebastiye. Belê me xweser ayetekê re qebastiye. Iz yurîkehumullah. Erê iz yurîkehumullah fî menamike qelîlen. Erê. Belê me xwe sere qevast gelî temaşevana ji ayeta 43 ya me xwe qevaste ya 44 a. Ayeta 43 ya dibê çi? Iz yurîkehumullah Xwedê Teala Wana bi te dê dîtin fî menamîke ya Muhammed, Xwedê Teala ev kafir di xew de bi te dane dîtin qelîlen wilo di xewê de di xew de Xwedê Teala ev kafir di çavê te de hindik dane nîşandan îdî te jî te ji hevalê xwe re te got keyfa wa hat. Welew erakehum kesîren eger Xwedê Teala ew kafir bi zehfî şanî we kiribana lefeşiltum Lefeşiltum hûnê tirsiha bana, hûnê tirsiya bana û weletenazatum û hûnê pev ketana weyê îxtîlaf kiribana hineka ji wa wê gotibana em ê çin hineka digoyê em em ê neçin hineka ji wa wê bigotana em ê herbê bikin hineka ji wa wê gotibana wela zêdeyê qeweta me ne em nikarin bi wa re herbê bikin filan mêvan. Hûnê fikrê we ji bi cuda bane fil emrî di îşê herbê de. Ya piştî ku ew 300 hem musliman ji karwan man yanî negihane karwan, karwan xwe xilas kir, mane li wê derê xeber musliman jî pê xeberdar bûn ku vaye muşrik hatine herba wan. Îdî Xwedê Teala di xewê de bi pêxember da nîşandan ku hêjmara va kafira hindik e. Pêxember jî ji eshabiya re got ku vaye kafir hatina îdî muslimana jî got wela de naxwe em ê bi wan re herbê kin. Got bi wan re em ê herbê kin. Lê wadê ku Xwedê Teala bi zehfî şanî wa kiribane gotibane wela hêjmareke zêdeyî wa û bi sîlehine xurt û mezin hatine bi ser we de ev musliman wê tirsa habana. Welakinne Allaha sellema lê belê Xwedê Teala selametî bi ser we de anî. Yanî nehişt hûn je belawela bibin û nehişt hûn pev bikevin. Yanî got bê hinek ka mê çin hinek bê em naçin filan bê van nebû. Îtîfaqa hemûa yekîtiya hemû mislimana çêbû 300 heb bûn. Got em ê herbê bi wî hezar heb mislimanî re em ê bikin. Innehu alîmun bi zatis sudur. Xwedê Teala bi tiştê di dila de dizanê. Erê. Ha êdî Xwedê Teala piştre êdî dibê ew kafir gelî bawermenda ew kafir min di çavê we de hindik dane nîşandan piştî ku hûn leqayê hevdu hatin û win jî di çavê wa de hindik dane nîşandan ji bo çi liyaqziyallahu emren kane mef'ûlen deqene tiştekî ku wê bibê Xwedê Teala wî tiştî bi cih bênê we îlallahi turce'ul umûr ji xwe hemû tişt Kontrola hemû tiştî di bin destê Xuda de ye. Yanî her tişt divegerê ber ber îrada Xuda. Yanî Xwedê Teala çi bixwaze, çi bike wê bê. Yanî ew ê biqewimê. Ne di destê we de ye û ne di destê ti kesî de ye. Talî talî. Hûn çi pîlan û proja girê bidin bidin, taliya taliyê weke pîlan û proja Xwedê wê çêbe. Gava Xwedê Teala tiştek xwestibê îlla wê weke wî bê. Gava Xwedê Teala tiştek nexwestibê çênabê. Wele hûn çiqa lê bixebitin jî hûn dabik û pîlana hûn esbaba bêne cih jî gava Xwedê nexwestibê ew tişt çênabê. Û dîsa ya eyyuhellezîne amenû, hey wanê ku îman anîna, îzâ leqîtum fî'eten, wextê ku min leqayî komeleke kafira hatin û min leqayî artêş û ordiyeke kafira hatin di herbê de, fesbutû, li ji boyî herbê di ciyê xwe de li ser herbê bisekinin, bi şûn ve baz nedin. Netirsihin, meydana herbê neterikênin, cihê xwe de qaîm bin, wezkurullaha û Xuda bêne bîra xwe, zikrê Xuda bikin, her tim bila Allahî li bîra we bê kesîren zehf bêne bîra xwe, dua bikin, bi ya Rabbî nesr û alîkarî û zaferê bide me. Ha wilo bikin leallekum tuflîhûn di hêvî heya muheqeq hûn kar û qezencê bikin, hûn serfiraz hûn bibin. Naxwe, wextê ku misliman leqay komelê kafira hatin, wexta ku bêna wela me meydana herbê terikênin û em ê bitirsin û em ê baz bidin û Xuda newêne bîra xwe, ê helbet Zafer xwe tane nadê wana û kar û qezenc û serfiraziyê bi dest naxin. Çiqa kafir bi sîlahê xwe bi hêjmara xwe ji me xwertin jî bin, divê ku em li meydana herbê bisekinin û em ji kafiran netirsin, heskê cîhada bi sîlahê bê û heskê cîhada bi ziman bê, bi çi hawayî dibê bila bibê, misliman hertim gere cîhad û berxwedan û xebata xwe bikin. Divê ku em li hember kafira bi ziman jî em cîhadê bikin. Em nebê wala kafir wê zerarekê bidine me, em wala wê me heps kin, wê me bikujin, wê filan kin, wê van kin. Divê ku em ji kafira netirsin. Bi ziman û bi sîlahê û bi qelemê bi her hawayî em cîhad û berxwedan û xebata xwe em li hember kufrê û dînê şirkê û di wan qanûn û nîzamê Sîstemê xeyrî îslamî, wan qanûn û nîzamê beşerî ê ku însana ji cem xwe ve li erda Xwedê, li ser milkê Xwedê ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin, divê ku em li hember va qanûn û nîzama şer û xebat û cîhad û berxwedanê bikin, bê çawa avana li hember şerîeta Xuda neyartî û duşminatiyê û şer û pevçûnkê dikin, şerîeta Xuda qebûl nakin dibê qehr olsun şerîet. Bê çilo ew wilo dibêjin, dibê ku em jî bêjin qehr olsun demokrasî, qehr olsun layıklık, qehr olsun komünîzm, qehr olsun sosyalîzm û qehr olsun çiqa qanûnê beşeriyê xeyrî îlahî, qehr olsun ji van hemû re. Belê. Ve axiru dawana enelhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û berxwedan, daxwaz û bangewaziya me ya herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.